Merheba ji we re, hûn bi xêr hatin kanala Pirtûk Hezê. Vê heftê ez ê di vê vîdeoyê de ji we re behsa hesabê Pirtûk Hezê yê Patreonê bikim. Ev hesabê Patreonê çi ye û divê çawa tê bikaranîn? An jî hûn çawa dikarin di hesabê Patreonê de piştgiriya Pirtûk Hezê bikin? Niha weke hûn jî zanin ev bi qasî sê çar salan e min hesabê Pirtûkhezê yê YouTubeê heye vekiriye û ser vê hesabê ez xwendinên xwe bi we re parve dikim û herî dawî jî ger û geşta ku min li Başûrê Kurdistanê kir wê jî bi we re parve dikim û bi saya vê jî yanî bi rastî dixwazim hin têkiliyên min bi xwendevanan re hebin, xwendevanên Kurdî taybet helbet yanî têkiliyên me bi hev re xurt bin Û em li vir bikaribin derdorekî, networkekî wisa ji xwe re çêbikin û bigihîjin hev, pêşniyazan ji hevûdin re bikin. Yanî her çiqas belkî ez zêdetir di vîdeoyan de li pêşiyê me û pirtûkan pêşniyaz dikim, dinirxînim falan. Lê spasiya we jî dikim ku hûn bi şîroveyên xwe, bi piştgiriya xwe alîkariya min dikin û ev jî tiştekî hê xweş û baş derdikeve holê. Helbet mirov dixwaze yani ev karê ku dike hê profesyoneltir baştir bike û ev jî gelek rêyê vên henin. Yek ji wan ew e ku bi kanala YouTubeê mirov yani dikare awayê aborî ji xwe re dahatûyekî tiştekî jê peyda bike ku karê xwe hê baştir bike û dema xwe bêtir ji bo YouTubeê veqetîne. Lê dema ku nikaribe helbet ev ji piçekî zehmet dibe ji ber ku gelek kes dixwazin yani bi vî hawî bikin ku em di serdemeke dijîtal de ne. Ê di serdema dijîtal de jî dibe helbet em jî di qadên dijîtal de bikaribin saziyên xwe yani em bijin saziyên rewşenbîriyê dibin û hemî beşên din dibe em çêbikin. Dîsa spasiya we dikim ku di roja ewilîn de heta îroyîn bi piştgiriya we Kanala Pirtûkhezê niha em hêdî digên 2000 aboneyan. Bi rastî baş e ne kêm e ji bo min û herî kêm dora 150 200 kes jî temaşeya vîdeoyan dikim, vîdeo ku ez parve dikim nava hefteyekî de. Carna hê zêdetir dibin ew temaşevanên vîdeoyan. Helbet li gor vîdeoyan jî piçekî diguhere. Û wekî din ê jî bi rastî bi saya Pirtûkhezê gelek alîkarî ji bo min hatin kirin. A herî muhîm ew bû ku yanê min xwe tenê hîs nekir. Yanê êdî ez bawer bûm ku ez ne tenê me. Yanê ez ne tenê me ku bi kurdî dixwînim. Yanê mexseda min ji xwendina kurdî ne xwendina çîrok û roman e bes. Yanê bi kurdî yanê xwe pêş bixim. Bi awayekî karûbarekî entelektuelî rewşenbîriyî çêbikim yanê ev gelekî baş bû ji bo min. A duyem jî gelek pêşniyaz li min hatin kirin çi derbarê xwendinê de û wekî din û nirxandinên we, şîroveyên we, rexneyên we bi rastî ev hemî ji bo min gelekî baş bûn. Ji bo min jî weke ezmûnek bû wê hê jî bidome em ê bi hev re hê bidomînin vî karî. Û piştre jî gelek diyarî ji min re hatin. Ez spasiyê xwe jî yek bi yek ji bo wan kesên ku ji min re pirtûkên diyarî şandin li pirtûkxaneya min zêde bûn. Bi rastî ez vîya jî kêfxweş bûm. Û herî dawî min ez difikirim ez bixwazim bi rastî pirtûkhezê mezin jî bikim û bikaribim hin karên hin projeyên min jî helbet henin. Gelek proje ne lê Li gor derfetên xwe ê ku ez bikaribim pêk bînim, çê bikim, ez ê wan elbet çê bikim. Eger ku projeyên we hebin hûn jî pêşniyazan bikin dîsan. Lê van projeyan em bi hev re, yanê ne tenê ji min re pêşniyaz nekin, hûn jî dikarin tevlî bibin, em bi hev re çê bikin. Û ez dixwazim yanê di qada dijîtal de pirtûkhez mezin bibe, pirtûkhez hin tiştên din, tiştên nû çêbike, tiştên nû biceribîne. Yanê bi awayekî ger, ger, gera dinyayê. Bi rastî ev jî daxwazeke min ê girîng e ku ez dixwazim yanê gerê jî bikim bi awayekî. Ji ber ku li Bakur, taybet bo Bakur dibêjim yanê 20 milyon zêdetir Kurd heye. Mixabin gerokek me tune ku li dinyayê bigere bi Kurdî kurmanciya xwe, bi çaveke Kurdî Kurdistanî ji me re behsa dinyayê bike. Ji xwe herî zêde ez ji vîdeoyên gerê û belgefîlmên ser ajalan heywanan hez dikim. Yanê ez bi saetan temaşe bikim hîç xema min nîne. Lê ez her tim dixwazim li ser YouTubeê qada dijîtal de ev bi Kurdî hebin. Yani bi Kurdî yani bifikirin belgefîlmên ser dinyaya heywanan, ajalan û gerê gerokan yên ku li dinyayê digerin, em bijin ji Îsraîlê heta Amerîkayê, heta Çînê û heta Kamboçyayê, nizanim Efrîkayê û. Ku derê yanê her derê yanê bi rastî mirov dixwaze ev jî hebe wek ciwanên me wek şexs yanê bikaribin vî karî bikin. Helbet ji bo van hemiyan piştgirî hewce ye. Ez jî îro dixwazim ên ku dixwazin bi awayekî darayî aliyê darayî aborî piştgiriya pirtûkhezê bikin dikarin ser hesabê Patreonê. Min hesabekî Patreonê vekiriye ser navê Pirtûkhezê. Dema hûn diçin patreon.com patreon.comê li wir cihê lêgerînê heye. Li gor min li destê li gor li destê rastê li wir cihê lêgerînê heye hûn li wir Pirtûkhezê binivîsinin dîsa heman navê Pirtûkhezê û heman wêneyê ku niha di kanalê de û Instagramê de heye ew wêne derdikeve li hember we û hûn dikevin hesabê Pirtûkhezê û li wir Cureyên piştgiriyê hene êdî hûn li gor derfeta xwe an jî li gor daxwaziya dilê xwe hûn çi bixwazin li gor wê dikarin piştgiriya pirtûkhezê bikin. Ji xwe li wir ew cureyên ku min çêkirine di bin wan cureyên em bêjin piştgiriyê de jî min nivîsandine ew piştgirî ji bo çi wê bê karanîn. Ji bo pirtûkan ji bo gerê, ji bo diyariya pirtûkan, ji bo lêkolînan û ji bo vîdeoyên hê baştir, profesyoneltir helbet hin amûr hewce nin. Ji bo gero jî gerê jî elbet dîsa piştgirî hewce. Ji bo zêdetir pirtûk bên kirîn û pirtûkxaneyeke mezin bê avakirin helbet dîsan piştgirî hewce ye. Û dixwazim bi awayekî jî pirtûkan belav bikim. Belkî hûn jî dixwazin û di mala her kurdekî de pirtûkek hebe çima tiştekî wisa jî çênabe. Yanî bi giştî gelek tiştên din dîsan henin. Di hesabê min ê Patreonê de hûn dikarin piştgiriya pirtûkhezê bikin. Gelek hevalan carna hin hevalan dipirsiya digot çima di YouTubeê de Ez vêga di YouTubeê de mixabin hê nikarim pera qezenc bikim ji ber çi ji ber ku vîdeoyên min gerek dibê ev çend ew kenin Ew dibê qayîde henin ku bê min cîkirin. Yek ew e ku gerek hezar abone zêdetir bin. Belê me ev gava ewil temam kir lê gava duyem de dibêje 4000 saetî gerek bê temaşekirin. Ê mixabin hê em negihîştine 4000 saetî ji ber wê YouTubeê de piştgiriya darayî aborî hê na nagihîje nayê. Lê hin hevalan ew jî dipirse ji ber wê ev buton heye ev dibin ewkê de tevlî be katil tê gotin. Ev jî çênabe ji ber ku heta ew her du gav derbas nebin em bêjin gava 4000 saetî jî derbas nebe ev di wî alî de jî hûn nikarin piştgiriyê bikin. Hin hevalan ev jî pirsîbûn ji ber wê min ji wan re jî gotibû mixabin hê Li gor em bêjin ewkên YouTubeê, qaîdeyên YouTubeê hê em nehatime yani kanala Pirtûkhezê nehatiye wê astê. Ji ber wê min jî xwest ez hesabekê Patreonê vekim. Hûn di hesabê Patreonê de bikaribin piştgiriya Pirtûkhezê bikin. Weke Xanî ev 300 400 sal berî ev bangeweziya xwe dikir digot namûs e li emîr û hakim û emîran, tawan çi ye ji feqîr û şairan. Bi rastî jî wisa ye hûn mîrên modern in. Mînên mîrên vê serdemê ne lê wek şexs wek take kes. Bi piştgiriyên mîran yanê şair em bêjin feqî kesên rewşenbîr an jî dixwazin di vê rêyê de yanê xwe pêş bixin helbet tiştekî çêbikin derbixin holê piştgiriya mîran hewce bû. Yanê mîran rê li ber wan gelek vekiriba. Yanê heger ku di wê serdemê de mîrê me guh bidane Xanî, Belkî îro dewleteke me hebû. Belkî îro ev problema me ya dewletbûnê û nasnameyê li holê nedibû, me li ser hin problemên din, pirsgirêkê din em diaxiviyan. Lê mixabin ev çê nebû. Ji ber wê yanê di vê serdemê de nebe qene ên ku dikarin derfetên wan hene bila ew vê bangewaziyê bihîsin û guh bidin van bangewaziyan û piştgiriyê bikin. Yanî bi rastî ev gelek muhîm e. Yanî îro em ji ber em ji dezgehên dewletî, dezgehên ku ji Kurdan re xizmet dike bêpar in. Yanî dezgehên me li Bakur, li Rojava û li Rojhilat. Yanî Rojava ne lê Rojhilat û Bakur hîç hema tund in. Ji ber wê ez ji weke bangewaziya xanî vêga li bangekî ji we re dikim. Piştgiriya pirtûkhezê bikin li ser hesabê Patreonê. Hûn dikarin bi hêsanî li gor derfetên xwe ger ku bixwazin û xebatên pirtûkhezê jî dişopînin û di hesabê Patreonê de jî hin xebatên taybet helbet ji bo kesên patronê pirtûkhezê jî wê bên çêkirin. Ev jî heye helbet û ez bi vî hawî li benda piştgiriyên we me. Carna bînim bîra we axir hûn jî li gor derfetên xwe piştgiriya Pirtûkhezê bikin. Dîsa ji bîr nekin bibin aboneyê kanala Pirtûkhezê. Kanala Pirtûkhezê biecibînin, bi der dorê xwe re parve bikin û şîroveyên xwe lê zêde bikin. Yanî di ciyê şîroveyan de êdî nirxan binirxînin, pêşniyazan bikin, wekî din rexneyên xwe bikin an jî çi zanim ser meseleyan gotinên xwe yanî gotina xwe hûn jî bibêjin helbet. Bi vî hawî min xwest ez vîdeoyekî kurt çêbikim û we ji hesabê xwe yê Patreonê agahdar bikim. Heger we hetan vê deqeyê temaşe kiribe zor spas ji bo we hemiyan û li xwe baş binêrin heta vîdeoyekî din li bendê bin vîdeoyên gera min ya li Başûrê Kurdistanê hê henin hê çend vîdeoyê din di rê de ne û wekî din jî dîsa vîdeoyên derbarê pirtûkan de xwendinê falan cî her didomin. Ez ê hewl bidim wek formata pirtûkhezê jî vîdeoyên xwe bidomînim çêbikim û parve bikim. Li xwe baş binêrin heta vîdeoyekî din bi xatirê we.